Desteya Nûva Avakirina Kobanê, piştî 11 heyvan ji destpêkirina kar û xebata xwe ya li nav bajar, ji vekirina kolanan û rakirina rixwandina malan û herwiha çeksazkirina şebekeya ava vexwarinê û ava qirêj û beşek ji çeksazkirina şebekeya elektrîkê, bingava yekemîn ji karê xwe li bajar bi dawî dike. Rastî êgo berê Kobanê dîtibû di dema rizgarkirinê de kare wê ferqayê bibîne. Zêdetirî 2 milyon ton enqaz hatiye rakirin. 2 milyon ton enqaz dikare vê guhertinê di hemû taxê bajêr de bibîne. Ji xwe ew di destpêk de bû, tu nikare avahiyê bike di nava enqaza de. Giraniya wî projeyê ew bû ku em karîbin va enqaza destpêk rakin, bunya tehtî saz bikin di hundirê bajêr de wek sîstemê avê, sîstemê elektrîkê, sîstemê ava qirêj. Pîngava duyemîn ji karê desteya nû ve avakirina Kobanê, avakirina taxa ku pêk tê ji 1300 mal, ji ew kesên ku malê wan ketinî deverên mewzexanê û yên ku xaniyên wan hatinî rûxandin sedema şerê qewimî. Lê xuya ku qelsbûn di karê wan de heye û berdevkê desteyê diyar dike ku sedemên qelsbûnê ew in. Ew taxaya ji xwe kar tê berdewam e hemû projeyê wên topografî, medenî, memarî hemû çêbûne. Ji ber girtinan deriyên sînor çimento û hesin nema hat ew ya jî bû sedem anaka li alternatîfa digerin ku karîbin çimento û hesin pêde bikin em we taxê berdewam bikin. Rûxandina malan ya ku vediguhêzin derveyî bajar dibe cêdera aborî ji gelek malbatan re ji ber kêmbûna derfetên kar lê ziyanên mezin digihên wan û ta ana sê kesên ku hesin ji nav rûxandinê derdixin jiyana xwe ji dest dane. Ava xanî xirabane çi dikin em hesîbê xwe dikin difiroşin ji xwe re darina mal. Xwar malê dikirin zarê xwe re dibin. Xwe zor mixatir e. Heta êsta sê kesa jiyanê xwe li dest dawa çend kesê dîke jî birîndar bûne nêrandine bo Bakurê Kurdistan nexweşxaneyê tenduristê yekan çê dikin ew. Hêjayî gotinê ku desteya nû ve avakirina Kobanê bi alîkariya şaredariya bajar û şaredariyên Bakurê Kurdistanê bi karê xwe re dibe. Li gorî rêveberên desteyê ku ta ana tu alîkarî ne ji sazî û ne ji welatên navdewletî ji wan re hatiye pêşkêşkirin. Baran Misko NRT Kobanê.